Qutabiyên xweştivî ev rû babetê me li ser taqîkirinên mendilî ne. Taqîkirina mendilî ew bû ku rabû bikarîrana rûwekê polke. Du rûwekînan her duka sîfetên ciyawaz. Du rûwekên sîfetên ciyawaz. Ev e gulê tê binevşîne, ev e gulê tê spî ne. Têkela perîn çêbû çimkî ev e rûwekek ev e rûwekekî dî ye din kehlale bû ya neveguhastin. Li encam de ew weçeyekê demê rûwekê weçeyekê çêbû hemî gul binevşî derçûn. Çi gulên spî durist nebîn. Li pêngava dî de li vê taqîkirinê rûwekê weçeyekê ew ê lêre durist bûyîn bi karî nave perîna xwe vê carî bi ser encam dan. Li encam ev ê perîna xwe hemî sê gulên binevşî beramber guleka spî derçûn. Yanî li çar gula de gulek spî derçû sên dîke binevşî derçû. Yanî rêja we sê bi êk bû. Li evel rûwekê weçê duyê. Da bêm zanîn ka sexletê zal û sexletê bezîw çi ye. Sexletê zal ew sexlet e yê di weçê êkê de dihête dîtin demê cudbûna du deybabên sexletên wan cuda. Lêre me du sexlet hebûn cuda bûn têkela parîn çêbû. Li ewê çê dibûn weçê êkê hemî binevşî çûy me digote wa sexletê zal. Sexletê bezîw ew sexlet e ku careka dî dizivirît di weçê duê de derdikevît. Piştî ku di weçê êkê de berze dibît li demê cudbûna du deybabên sexletên wan cuda. Lêre demê me ev perîna xwe encam da demê weçê duê çê dibû careka dî rengê spî derdikevte ve ku li weçê êkê de berze bibû. Dibêjine vî sexletê sexletê bezîw. Her wiha mendilî taqîkirinên xwe li ser heft sexletên dî bi kar îna. Ne bes reng, bi şêweyê tovî ku lûs û çirç an rengê tovî ku zer yan kesk ku rengê gulî erx binefşî spî şêweyê kel ewî berhemeke wî berê ku dixwiyê Çirçolûc bû an jî yê hilî bû. Rengê kelûyî her wetûv ew cihê ku gul pê ve tên li laya ve an jî li serî an dirêjiya wî rûwekey ku gelek dirêj dibû yan jî yê kurt. Ew merce çi bû ku mendilî di şiyan de bî encamên taqîkirinên xwe ron bike, divê ev merce heba. Ew jî ew bû ku her rûwekek du kom ji pêzanînan bo her sexletekê hebin. Yanî bi şêweyekî ku her êk ji deybaban komekê ji pêzanînan bidetin. Divêt komek ji daykê bên komek jî ji babî bên bo da weçelê çêbibîtin. Yanî divê her rûwekekî du kom ji pêzanîn hebin bo her sexletekî. Mendilî ev taqîkirinên xwe kirîn li sala 1865 ê bûn. Piştî 30 sala ev taqîkirinên wî çi bayex pê nehate dan, çi pîte pê nehate dan. Lê ser hindê re ew pêngav û ew taqîkirinên Mendilî kirîn destpêşxeriyeka geleka girîng bî. Berevpêşçûna Bûmawezaniyê, zanistên bûmawezaniyê. Kurtiya babetî, sîfetê zal ew sîfet e ku li wechê êkê dihête dîtin. Li encamê cûtpêkirina deybabên sîfet ciyawaz. Lê sîfetê bezî ew sîfet e ku li wechê duê de derdikevîtin, li wechê êkê berze bûy. Li demê cûtpêkirina du deybabên li deybabên sîfet ciyawaz. Bîrokeyên mendilî, ew hizirên mendilî, ew taqîkirên mendilî, destpêşxerî weçerxana ku geleka mezin bî li zanistê bû mezaniyê de.